Li Kobanê jî Festîvala Şeşemîn a Çand û Werzîşê ya Şehîd Zîlan hat lidarxistin. Festîval li Stadyoma Şehîd Bawer pêk hat û tê de bi hezaran xelkê Kobanê û yên derdora wê amade bûn. Di festîvalê de stran û pêşbirkên cûr bi cûr hatin pêşkêşkirin. Me a niha jî li ser navê. Û her wiha berxwedaniya ku hevalên YPJ dikin. Zîlan tê ber çavê me, Zîlan tê ber çavê me. Şehîd Zîlan em li hemû mîvan. Ji xwe wekî tê zanîn îro li vê derê li Stadyuma Şehîd Bawer Agir em bi bîranîna Fedayetî, fermandariya herî mezin Şehîd Zîlan, ji bo bîranîna wê em li vê derê kom dibin. Weke bi taybet li ser gelê Kobanê hêlîne, ew sala jî bi berxwedaniya şehîdan. Em îro hatine îstîfala Şehîd Zîlan pêşenga jinê ye û em her sal yanî vê şahî îhtîfal dibin û pir bernamcê xweş tê de heye û em kêfxweş in yanî rasta vê îstîfalê û em dibên em sirf yanî em berdewam bikin sal bi sal va şahî û em pir kêfxweş in bi vê îstîfalê.